Carekê Îmam Uthman Xwedê Teala jê razî bît rawestiya li ser qebrekî û hind kire girî û hind kire girî rûnkê twî hatine xarê heta rihê twî tar bûn. Hindî kire girî. Îna sehabiya gotê yan jî hindeka gotê ya îmam behsî biheşt û cehenema tê te kirin û tu nageye girî. Boçî biheşt û cehenem çiko xweşiyê di biheştê di mezin û nexweşî û ezab û ehwalê di cehenemê yê di nexweş behsî van tişta hemiya tê te kirin tu nakeye girî. Belê tu li ser qebrekî di rawestî û tu hinde dikeye girî. Îna Îmam Uthmanî gotê min ya gul pêxemberê Xwedê bûy eleyhî selatû weselam dibêjit hindîke qebre ew li mal e ji malê di axiretê. Her gaveka mirov di vê malê de di îmtîhana vê malê de bi ser ket, eva di ser mirovî de dête xwarê dê hemiya bi sanehî bît. Û her gaveka mirov di îmtîhana qebrî de di vê malê de bi ser neket, eva bi ser mirovî de dête xwarê dê geleka nexweş û bi zehmet bîtin. Û got min ya gul pêxemberê Xwedê wî eleyhî selatû weselam digotî, Min nedîtîne çi tişt kirêtir bin, bi sehm û tirstir bin ji qebrî. Ji ber hindê mirovê bisurman jî car cara seredana qebra biketin û hizira xwe di mirinê de biket û bîra xwe mirinê bînteve û bidanît ku carekê dê mirov jî mirov jî dê xwedan qebir bît û mirovî jî dê kene di qebrekê teng û tarî de û hemî dê mirovî hêlin û çin tinê dê mirov mînîtin digel emelê xwe yê mirovî kirî dê mirov mînte bi tinê digel emelê xwe di qebrî de.